Rewş çawa derbas be hilbijartin dê çawa paşeroja Tirkiyê biguhorin xelk çi çaverê dike bi taybetî؟ بە تایبەت لەگەڵ ئەوانەدا پرسی کورد چی بەسەر دێ لە تورکیا چونکە لەم هەڵبژاردنەدا چاوێکی زۆر لەسەر کورد هەیە و باس لەوە دەکرێت کە پرسی کورد دەچێتە قۆناغێکی جیاوازترەوە. هەڵبژاردنی دەرباز بوو دەگەل لە جۆرە کورد وەکە کلیلە و سەرکەفتنە ئالیên سیاسی هات هەڵبژاردن بەس بۆچی حتا نوکە کورد بخون نەشوینە سەرکەفتنی بدەست بخن ئەوان پرسیارە ژی بتایبەتی ژ بەڕێز عەزیز تەکین ڕۆژنامەڤان و چاودێری سیاسی لەسەر پرۆسەوە هەڵبژاردنەوە بکەین وەکە چاودێر ژی بتایبەتی ژی کودێ کار بکەن وێجارێ بەڕێز عەزیز گەلەک سپاس کوین گەلمەدانە جارێ دەستپێکی ئەز بەحسا ئەولەکاریە سندوقان بکەم کو ئەردۆغان بێژە سندوق نامیسن دەنگدانک نامیسە کەمال کڵچدارۆغلۆ ژی دبێژە دموکراسی نەمایە ئەولەکاریە هەڵبژاردنان این وەکە چاودێر و ڕۆژنامەڤان بینن پاراستیە یان ژی مەترسی لەسەر سندوقە هەیە سبەهی؟ Dema we baş. Her bijî. Yani bi rastî li gorî dixuyê di alî ewlekariyê de ti problem heta niha derneketiye. Yani ji xwe niha qedexeya hilbijartina dest pê kiriye hetanî sivê hetanî şeşa. Yani ewlekarî di nava rojê de çi bibe çi nebe ne belî ye. Lê niha li gorî Berpirsên dewletê û yê hikûmetê ew daxuyanî dane ew ê ti problemekî dernekeve. Yanî di nav axaftinên siyasetmedanan de jî wisa dixuye ku ew ê problem dernekeve. Lê tabî di nava rojê de ji ber ku tansiyona hilbijartinê hinekî bilind e, dibe ku hin cihê piçûk problemên lokal ew ê derkevin. Lê wî niha tiştekî naxuye. Ez behsa axifnên Ehmed Davutoglu'yî bikim ku bi taybetî jî hevbeşê hevpeymaniya milet e ku ew eke ema ez axifneka kurdî bêjim birayê dihî dijminê Evrûke ev heta çi rade karîgerî li ser paşeroja Erdogan û AK Partiyê dibe. Renge carê derbasbûyî jî tiştê wisa hebin birayên nizîk bibine dijmin bes vê carê ev mesele zeqtir e. Hîn paşeroja Erdogan û birayên wî çawa dibînin? Yanî wek ji xwe tê zanîn yanî ê bi Erdogan re bû piranî jê veqetiyan bi awayekî ji nav refê wê veqetiyan û partiyê nû ava kirin û derbesê hember bûn. Yanî wisa dixuye ku ger hilbijartinê ev winda bike ya jî binkeve di hilbijartinê de Ew ê birê wî yê berê ê ku pê re bûn, ew ê pirê wî jê veqetin, li hemberî wî eniyekî nû ava kin ya jî tevlî eniyê nû bibin. Yanî ev tiştekî normal e di siyasetê de herhalde. Dengê Kurd gelek caran wisa tê behskirin ku kilîla serkeftinê ye ji bo aliyekê siyasî çi dijber be çi jî desthilat be. Her du jî hewl dayne Kurdan nizîkî xwe bike. Lê ez vê carê behs bikim. Bi rastî di van hilbijartinan jî de Kurd kilîl in serkeftina aliyekî de yan jî êdî weke berê nemaye û Kurda bi xwe jî weke berê ew hêz û taqete nemaye aliyekî bi ser bixin, aliyekî bin bixin. Yanî bi rastî ji bo kêlîbûna yanî girîngiya rayên Kurd, dengê Kurd me dikare li hilbijartina şaredariya Stenbolê û her wisa şaredariya bajarên mezin ê din jî binêre. Di van hilbijartina de Kurd meyla xwe dan ser kîjan aliyê ew bi ser ketin yanî di helbet wî demê Hewl namzet ya millet bi wî awayî li wir şaredariyên mezin girtin. Divê di van hilbijartinan de jî dîsa ray girîng yani hem hilbijartina serokwezîriyê de hem di hilbijartina parlamenteriyê de yani ji xwe ev hemû hemû rêje derdikeve yanî serokkomar herî kişe parlamenteriyê de jî her du alî jî yanî zêde nêzî hev re kirin di wir de ew ê cihekî gelekî girîng Ez dayî pirs bikim girêdayî pêşbîniya we girêdayî beşdariya welatiyan di hilbijartinan de ya derveyî Tirkiyê 53% bûye. Ev jî renge diyar bike ka dê xelk çend beşdarî hilbijartinan be. Pêşbîniya we çawa ye? Xelk seda çendê sibehî biçine ser sindoqê dengdanê? Yanî ji xwe ji der ji rêjeya dervayê Tirkiyê jî diyar bû ku milet gelekî eleqe li vê hilbijartinê nîşan dide. Ev ev li nava Tirkiyê jî ew ê wisa be. Bi bi dîtina min û li gorî em diaxivin bi milet re li gorî tê dîtin ew ê rêjeyekî gelekî bilind li tevlî bibin. Yanî ez divêm sedî nêzikî 85 tevlîbînekî gelek bilind ew ê di hilbijartina de çêbe. Tirkiye piştî hilbijartina eger ez vê jî behs bînin çawa dibînin? Tirkiyeke weke xwe dimîne her bi alozî ve yan Tirkiyeke demokrasî zêdetir heta eger yanê çi hevpeymaniyek ser bikeve? Yanî li gorî serokomariyê de di gorî dixuyê yanî tabî hê rojekî me jî dibe ku tiştek zêde wî neguhere ama Kiliçdaroglu yanî niha li pêş dixuyê û peyamên ku Kiliçdaroglu her çiqasî bi awayekî bi cesaret li hemberî Kurda peyamekî ew nede jî Li gorî dixuyê yanî hilbijartina yanî Kiliçdaroglu jî ew ê ew be hinekî nermayîkî di nava Tirkiyê çêbe ji ber ku yanî di vir de meselê Kurda di kêlekekî mesela wê jî gelekî girîng e. Milet hinekî ji vî kirîna bihabûna kel û pelan û tiştê din gelekî bi Gazin in. Ev bandorekî mezin dike ku hilbijartina Kiliçdaroglu milet wisa dikeve hêviyekî ku biguhere ew ê ji bo wan baştir be. Ji Îstanbulê Press Skypê Berêz Ezîz Tekîn rojnamevan û çavdêrên gel me de bûn. Gelek spas bi we.